Partiya Demokratîka Gelan HDP li Amedê li meydana îstasyonê mîtingeke herêmê ya girseyî derxist bi navê ji şer û pişaftinê re na çareserî bi merayê. Mîtinga ku bi beşdariya bi hezaran pêk hat, peyamên li dijî operasyonên Tirkiyeyê ku dixwaze ser Bakurê Iraq û Sûriyeyê pêk bîne li pêş bûn. Beriya axaftina siyasetvanan li meydanê dema ku jin xwestin pankarta azadiya Aysel Toluk dixwazin derbasê aliyê sahneyê bikin, polîsan astengî derxist. Her wisa polîs xwestin lêdana hin muzîkan jî asteng bikin. Ev rewşa alos pir dirêj nekir. Hevserokê HDP Mithat Sancar, Hevserokê Kongreya Civaka Demokratîk Berdan Öztürk û Hevseroka Partiya Herêmên Demokratîk Saliha Aydeniz di mîtinga li Amedê de li ser rojevê axivîn. Di axaftina wan de rexneyên li dijî hikûmetê li pêş ketin. Her wiha daxwaza hikûmetê a ji bo operasyonek bi ser Bakurê Sûriyeyê jî mijara şirîkiya gotaran bû. Mithat Sancar anî ziman hikûmet di têkçûnê de ye û dixwaze xwe bi polîtikayên şer rizgar bike. Güney Kürdistan'da yürüttükleri operasyonlar Operasyonên li Bakurê Kurdistanê beşek ji armanca hikûmetê ye ku dixwaze vê erdnîgariyê bike qada şer. Îca niha dixwazin êrişên ser Rojava jî bikin û ji bo îrada Kurdan bişkênin derî bi derî digirin. Ji Tehranê heta Sûçî li hemû deriyan dixin. Lê bila bizanin li vî welatî bi milyûnan gel heye ku dikarin şer rawestîne. Ji bo gelê aştî xwaz bînin bahev pêdivî bi îradeyeke siyasî û têkuşînê heye. Ew siyaseta HDP ye û pêşengiya wê têkuşînê jî em ê bikin. Hevseroka DBP Saliha Aydeniz ku prosa rakirina parêzbendiya wê didome, wê jî li dijî polîtikaya hikûmetê helwesta opozisyonê rewşa girtiyên nexweş û çareseriya pirsa Kurd peyam da. Kürt halkı, Kürt kadınları Gelê Kurd jina Kurd Daeş têk ber. Lê ji bo tola Daişê hilînin, dixwazin vî şer li ser Rojava zîndî û geş bikin. Gelê Kurd êdî nahêle ku bi polîtîkaya şer ya desthilatiya Tirkiye, Daeş carekedin were ser xwe. Berdan Öztürk jî ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd weka adres îmraliyê Serokê PKK Abdullah Öcalan destnîşan kir. helalleşme dibêjin. Hetanî hesabê gelî zîna, hetanî katliama Dêrsimê, hetanî Roboskî muheseb nedin, em ê çi hevdû helal bikin. Eva nemimkün e. Bo peşerêj veke ronî were Tirkiye em dubare bikin, birê jî gotina me dawî bibe. Pirsgirêka mesela Kurd gene çareser bibe. Dijmin dayê ve qetê ve em xilas nabin. Her êrîşeke we roj me xurtir dike. Ji ber vê yekê em mesela yê çareser bibe, em evî jî baş dizanin 2013-2015 we çû rêberê gelê Kurd ve hevdîtên Bêkanî hate asekî jî. Ne hate hesabê we reyên dadkir, dengê dadkir we pêvajo xirab kir. Lê herê dawî çê dibe bira bibe, hûnê dîsa li herin li ser wê masê rûnê. Hêja gotinê ku ji bo beşdarê mîtingê bibin ji bajarê herêmê bi sedan welatî hatin Amedê. Me ji wan pirs kir ka di germa zêdeya habîna Amedê de bi çi armancî li vê meydanê kombûne. Wan wiha bersiv da. بوی سرکتنه واتما برا مرد حتی جامعه خون دو وجودی مهیه که از لیا خدا ناکرده boy akınamı boy barışı, mitinga barışı, bira barış vere bes bira hapsu zindan, vala bun bira zaruki naş hapsu zindana derkeve, em bona uyatını, em kailin daba bes barış ki biraz mera çeke, em ban yani hükümetı ki bira barış ki xeyreş mera bin bes da. Ev giri İronine Hazar Salaye Kürt bindesin ne işte zulmü zor avan biserme sırf siyaset avan gaba Kürt seçim nezdi be dibe Kürt kardeşlerimiz gaba seçim kadar dibe teröristsiniz biz terörist değiliz hem özgürlük hakkı kozun hem demokrasiyet kozun hem insan hakları kozun hem jivaka halkı dünyayı cihanı hem jivaka insana yaşamış ben. Normal cami em barış el gazın em dibedi bırak kes nemre bırak huy nerje yani bırak ditin çeve yani em seva ve awe ilo hatın ve qari em barış el gazın em dayki aşitiyen em barış el gazın. Hêja gotinê ku HDP bi heman navî roja duşemê li Stenbolê jî wê mîtingek girseyî li dar bixe.
Xecican Farqîn, Deng Amerika, Diyarbekir.